Hacoyê zarok nas bike. Yanî 14 salî min kaseta Emîna Emîna me qeyd kir. Di nava malbateke axa de mezin bûye. Te axetî dîtiye ciwan? Xwişka min Dîlberê bû ya ku arîm kir. Ew ê gotinê strana ji mir dinivîsa. Zarokekî şerûd bûye. Tê biçê di deweta keçên xwe de bistirî. Me got kî Kurd bixwaze strana me bibêje serbest e. Tu demokrat î? Ciwan mijareke din jî heye Kurd meraq dikin. Holiya Avşar. Ez jiyana xwe de ne bes aşiqê yekê tenê bûm. Aşiqê geleka bûm. Rast te dibêjim. Kîjan stranê te bêtir meşhûr kirî? Got mesela min xwe mehel kir li Diyarbekirê, mesela Hewlêrê gelek hesan e. Dibêjin Ciwan Haco tim serxweş e, heta ku venexwê dernakevê ser sehnê. Li ser Radyo Rûdawê her roja şemiyê saet sê piştî nîvro podcasta min li gel Ciwan Haco belav dibe. Min got sirrên wî li cem min in. Hûn dikarin her wiha li ser Apple Podcast, li ser Amazon, Softfay, Li ser hemû platformên dîjîtal medya Rûdawê jî li hevpeyvîna min û Ciwan Haco ku weke podcast em rêze xelek belav dikin lê guhdarî bikin lê temaşe bikin hûn ê tiştê gelekî ecîb û xerîb di derbarê Ciwan Haco de bibîsin. Bi rastî min jî ev bêhtirî 30 sal in ez wî nas dikim dostane me heye lê yekem car e ez di vê podcastê de tiştên xerîb û ecêb ji Ciwan Haco dibîsim.